Demsala zeytûnan li bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Di van salê dawî de xelkê bajarê Kobanê li ser şopa xelkê bajarê Efrînê dest bi çandina darê zeytûnan kirin û ji ber kêmbûna baranê xelkê deverê berê xwe ji genim û kemunê da çandina darên zeytûnan. Li gorî amarên hikûmeta Sûriyê jimara dara gehişte 1,435,000 darê zeytûnan û berhemê salane bêhtir ji 6 milyon dolar Amerîkî ye. Tevî koçekdarên PYD û Dir'el-Furat di sala 2015 de 34 gundê Kobanê şewitandin û bêhtir ji 10,000 dar hatine şewitandin. Cotyarên gundewarê Kobanê ji arkê re gotin ku demsala zeytûnan gelekî baş e, lê çendîn astengî têne pêş me wekî nebûna karkeran ji ber nebûna gencan û karkeran û nebûna guvaşgehên xwecihî. Berî şoreşa Sûriyê cotyarên Kobanê berhemên xwe yê zeytûnan di guvaşgehê bajarên Elbab û Minbicê de berhem anîn. Lê piştî tevlîhebûna rewşê niha êdî rêya di navbera Kobanê û bajarê Babê de nemaye. Her wiha şerê li ser rêya bajarê Ên Îsa dibe astengî li pêş çûn û hatina cotyaran bo bajarên Reqqayê û Babê.